نیوزلندا آمادهکاری قانون کتکه کو مدیا دیجیتال سر زاروکن تمنه وان جیر 16 سالی ده ایدی ببره قدخه بکه هر وها اف تفگر لگلک ولات دنجی شیبویه اف ولات خوازن اف زاروکن تمنه وان گیمی 16 ایدی مدیا دیجیتال بکار نینه. To get children under the age of 16 off social media. Hükümeta Zelanda'ya nû pêşnûmeya qanûnekê amade dike da ku bikaranîna platformên mîna TikTok, Instagram û Snapchatê ji bo zarokê di bin 16 salî de qedexe bike. Ev biryar di demekê de tê ku li seranserê cîhanê nêzîkî 20 welatan pengavên wiha hatine, an jî plan dikin. Li gorî daneyên ku Serokvezîrê Zelandaya nû Christopher Luxon parve kirine, li welat ji sê zarokên di navbera 13 û 17 salî de yek rojane herîkên 5 saatan li ser van toran derbas dike. Ev rewş rasterast zirarê dide jiyana malbatê, xwe û tendurustiya derûnî û perwerdeya zarokan. Li gorî sîstema nû şîrketên teknolojiyê neçarin ku bireya naskirina rû û nasnameya dijîtal temenê bikarhênaran piştrast bikin. Ev biryar sepanên hevaltiyê yên bi hişê çêkirî jî li xwe digire. Platformên ku qanûnê bin pê bikin, de heta ji sedî dihê dahata xwe ya gerdûnî rûbrûyî cezayê pereyan bibin.